Hola werzîşê ya gundê Lêninskê ye li ber bajarê Bîşkekê. Ciwanên Kurd rahênanê dikin. Hin ciwan gulaşgir in, hinên din jî hunerê lêkdanê yê têkel, MMA, ji xwe re hilbijartine. Welatê Kurdistan de gelek carî yêra yekê li da me. Ez çûme welatê Abu Dhabi de, çîmpiyonat Mîra de. Min wira min çîmpiyon nebûm çîmpiyon Mîra û dilê min de ew tişta heye ez hez dikim bibim çîmpiyon Mîra de. Kingê ez bûme çîmpiyon Mîra dilê min de niyeta min de heye sewa ez herim Kurdistanê de dîbûta xwe profesyonel li MMA de wira bikim. Bira min heye birekî min navê Ruslan e ew çûbû Kurdistanê de eyo Kurdistanê Poyîsville de. Eyo min re got tu kingî tu bûnî 19 20 salî ew min bive Kurdistanê de ez wira dîbût bikim ê ma de. Ez 20 salî me. Sporta MMA dikim. 5 sal e û ji gel care bûme çîmpiyonê Qirgistanê. Çûme dewleta Qazaxistanê kiriye şer. Çûkçê de şerê MMA min dîtibû, min jî nêt dikir her mî min wê sportê xweşa pê re hatibû. Î ketime vê sportê de û ji 5 sal in. Navê Mexsûd e, ez neh sal e diçime trênîrovka, 16 salî me ez Qirgistanê wistûpat dikim. Bavê min cahaltiyê de trenîrat dikir, xwe ek dikir, paşê min re rîşan kir, ha ek kir, xweşa min jî sportê re hat. Ya to jî ek min jî dest pê kiriye trenîrat kir. Ez 16 salî me, min sport kir du sal nîv. Berê diçûme ek de Girganîmskî de, paşê pey re jî çûme MMA de sê meha. Ez çîmpiyonê Qirgistanê me. Sê cara min çîmpiyona Qirgistana hildaye. Ez çûbûm Iordaniyê, dewleta Iordaniyê min wira çîmpiyona Tayziyê hildabû. Dewleta Turkî, dewleta Îranê, dewleta Kazaxa min wira guleş digirt. Du birê min mestir ji min hene. Ewana guleşî digirt, min ser wan dinêrî ez hatim guleşî. Ji wan werzişvanan yê herî biçûk 13 salî, yê herî mezin 24, 25 salî ye. Bavê wan jî li Qirgizistanê ji dayik bûye. Bapîrê wan jî li Qirgizistanê ji dayik bûye. Tenê bavê bapîrê wan hatiye sirgûnkirin û piraniya wan, ne ku piraniya wan, hemû navê Kurdistanê tenê li televîzyonan, di înternetê de xwendiye yan jî di pirtûkan de xwendiye, bihîstiye. Bi çav kes nedîtiye lê dilê wan hemû ye bi Kurdistanê ve lê dide. Xortê me bira gelek kurmanca Kurda gişt sportsmên in. Eva qet niviyê wan nîne. Xêlek kurmancê me hene sportsmên. Niha gelek çîmpiyon in. Hetanî 10 15 çîmpiyona hene. Yek çûye Kurdistanê şer kiriye, ala Kurdistanê qilos kiriye. Got ji bo wî em jî dixwazin sa bikin herin înşallah herine Kurdistanê ala Kurdistanê qilos kin wira jiyan bikin sportê bikin. Navem Remezan ez 15 salî me, heşt sal e sportê dikim. Bûme çîmpiyona Qirgistanê. Çûme Saûdî Arabiyê çîmpiyona Taziyê. Çîmpiyona Qirgistanê me, çîmpiyona Qazaxistanê. Bûm olîmpîskê çîmpiyon xwe dest bike. Flaga kurmanca qilos kin. Ji to xelq me nas bike. Ez çîmpiyona Qirgistanê me, çîmpiyona Almatê me, Qazaxistan. Ez nê dikim hala Kurdistanê cross dikim. Hez dikim bibe çîmpiyona UFC. Nêta me ew e. Heft sal e sportê dikim. Welatê Kurdistanê dijînê. Nêta me Xuda ez bike înşallah bijine yêdala perin UFC înşallah. Ji to bi xelk me nas bike. Ala Kurdistanê xilos kin. Kurdistan dilê me de ye. Navê me Îsa ye, ez 18 salî me. Ez trenîrat dikim sportê 12 sal e, çar sal guleş e, heşt sal naçe bayî bîsprayvan. MMA me. Nêta dilê me herim Kurdistanê, ala Kurdistanê qilos kim. Înşallah em ê. Çi kurmancê vira jî heye, yar wira ala Kurdistana qulûs ke. Welate me ye, em gerê herin wira de ew deynê me ye. Em gerê ala Kurdistana qulûs kin. Em seba vîya vira trenîratsa dikin, seba xelq bizan wekî em kî ne. Bijî Kurdistan. Werzişvanî di nav Kurdên Sovyetê berê de pir berbelav e. Bi dehan çampiyonên Kurd ji komarên berê yên Sovyetê bi şêwazên guleş, boks, taekwondo, lêkdanê MMA û yên din de derketine. Temşedade Rûdaw, Qirgizistan.